Ser biçime Enqerê, Mela Zekî Korkmaz mamosteyê olî wê ji Enqerê li gel me be, em ê li ser girîngiya zimanê dayikê, zimanê zikmakî biaxivin. Seyda tu bi xêr hatî Rûdawê. Nava xêrê de bî, Xwedê ji te û temaşevanê me tewa razî be. Emanetê Xwedê bin ya Rabbî. Belê, Seyda zimanê ku 40 50 milyon Kurd pê diaxifin, hatiye qedexekirin, yanî salên dûr û dirêj in, desthilatdarên ku ev ziman qedexe kirine jî misilman in weke Kurdan. Cihê vê yekê di Îslamê de heye gelo? Belê, di her tişkî de li gorî dînê Îslamê 10 şehid hene. Lê belê di Qur'ana pîroz de sûretê El-Beqere ayeta 31, sûretê Hucurat ayeta 13, sûretê Rom ayeta 22, sûretê Îbrahîm ayeta çara vê behsê dikin. Ew kesê ku bên zimankî qedexe bike ew înkara Xwedê yê, dibe kafir. Lê belê ku qedexe neke bê ez nahêlim vî zimanî kar bênin, ew nabe kafir, dibe zalim. Eger misada we hebe ji va her çar ayeta ez dikarim du ayeta bi zimanê xelkê xwe gelê xwe bo re şîrove bikin. Ku xelkê me jî bizanbe ku Xwedayê Teala di Qur'ana pîroz kîjan ayetê de çi gotiye. Yek ji van a sûretê Hucurat ayeta 13. Xwedê wa dibêje, Esteizubillah, Ya eyyuhel nasu, Ey gelî mirovan, Înna xeleqnakum min zekerin we unsa, Me xul kirî ji nav mêr û jina, we ceelna we ceelnakum şuuben we qebaîle lîtearefû, Me we gerandî nijad nijad, eşîr eşîr ji bo hûn heqê hev nas bikin. Yek ji va heqa va Xwedê gotî me we gerandî nijad nijad, eşîr eşîr ku hûn heqê hev nas bikin. Yek ji va heqa jî heqê ziman e. Bay xwe Teala bi xwe wa hişyar kiriye berî 1400 sala yek jê mesela ziman e lê belê heyf û mixabin ku ne 55 milyon li dinyayê 60 milyon Kurd hene. Belê. Bi çi Kurd in? Bi zimanê xwe Kurd in. Her kesik nasnama wa heye. Nasnama Kurda zimanê wa ye. Ew kesê ku zimanê Kurda qedexe bike hem li hemberî Xwedê tê ayetê Xwedê ku vêga min ji we re hanî binpê dike hem jî li Kurda heqaret dike. Yek jî sûretê Rom ayata 22. Esteizu billah ve min ayatihi xelqu semawati vel erdî ve îxtilafu elsinetikum ve elwanikum. Yek ji ayetê Xwedayê şev û roja çêkirina erd û asîmanê wek erd û asîman jî newekebûna zimanê we û rengê we yê. Ancak Xwedê yek e. Aha, çawa ew kesê ku vî zimanî qedexe bike, gunekar e, aha, hevala hêja, ew kurdê ku li hemberî zilm û zoriyê bêdeng bimînin, ew jî gunekar in. Ku di vir de gotinkî Hezretî Elî kerremallahu wecheh wiha gotiye, Ew kurdê ku li hemberî vê zilm û zoriyê ku hebûna wa ku kurdayî bi zimanê wa yê, çi başûr, çi bakur, Çi rojava, çi rojhelat, ew kurdê ku kîjan dewlet, kîjan mîllet ku zimanê wa qedexe bike û bêdeng bimînin, li gorî gotina Hezretî Elî, ew kesê ku li hemberî zilm û zoriyê bêdeng bimînin, ew digel heqê xwe şerefa xwe jî wenda dike. Çawa hûn vê lêkolîn dikin, bangî min kirin, ez jî wiha dibêjim, gerek li hemberî viya em bêdeng nemînin. Hebûna me zimanê me ye. Xwedê yek e. Zimanê însan e. Rengê însan e. Çawa asîman heyê cuda yê, erd cuda yê, av û çem cuda ne, însan bi rengê xwe, bi zimanê xwe gere bê naskirinê û gere vî zimanî bijî. Ew kurdê ku zimanê xwe xeber nede, mana tunebûna wî ye. Ew însan li gere li hemberî vê zulmê bêdeng bimînin. Belê Seyda niha yek jî nemînin yanî. Belê. Berî vê zulma hane bêdeng nemînin. Çi bi zimanê xwe, çi bi tevgera xwe li hemberî viya bêdeng nemînin. Belê. Heman demê namûsa însan, xîreta însan yek jê zimanê wî yê, yek jê dînê wî yê, yek jê welatê wî yê, yek jê erdnîgariya wî yê. Seyda niha ji ber ku ji ber ku meselen em em ne xwedî dewlet in em ne dest belê kerem ke. Ha vî bêjim. Îro welatê Ewropa te te ewil behsa dîn kir. Te ewil behsa dîn kir. Haha dînê Îslamê di dînê Îslamê de eyn di vê ayetê de wa dibêje. O ayeta vê min ji we re got sûretê Hucurat ayeta 13. Dawiya wê de wa dibêje. Divê wegerandî nijad nijad, eşîr eşîr ji bo heqê hev nas bikin. Di wir de pirskî şana pirsik heye. Gelo hinek jinka ne zêdetir in? Xwedê wa cewab dide. Înne ekremekum îndallahi etqakum. Xwedê wa gotî di vê ayetê de. En şerefdarê we, en namûsdarê we li ba Xwedê ew kesê ku îtîqa emrê Xwedê bike. Yanî tiştê ku Teala emr kirî pêk bêne, tiştê ku Xwedayê Teala qedexe kiriyê xwe jê biparêze. Ha ew kesê ku vî zimanî qedexe bike, ew bi şevê şevlimêja bike, bi rojê rojî bigire beyhûde ye, ew zalimkar e. Û ez ê vî jî bêjim, welatê Ewropa, em min li gorî ku ez lêkolîn dikim, li wê derê eger pênc mal jî kurd hebin, li gorî zimanê wan a, Mahf dan wan a, her ke bi zimanê xwe dixwîne, her ke bi zimanê xwe dinivîsîne. Lê em kurd li Tirkiyeyê de em ne ne yanî hemwelatê duyemîn in. Em em hevkarê Tirkiyeyê ne. Sala 1918 de li Çerê Çeneqelê de herî ê ku pir bedel dayê, ê ku ala Tirka eliqandiye em tev ortaxê wê alê ne, Reşoyê Amedê bûye. Ha înce em jin kulfetê hemwelatiya Tirka re em dên em birê hev û dinê ne. Xwedayê me yek, pêxemberê me yek, dînê me yek, qîbla me yek û dewleta me yek, şeş heme dikin yek. Lê belê Xwedayê Teala zimanê me û nijada me ji hev qetandiye. Lê belê heyf û mixabin belkî deh milyon Kurd xal û xwar de hene. Em di em berê ew dinê ne lê heyf û mixabin kafir ku kafir in. Ne welatê me yê. Ola me wa ne yek e. Ew zimanê me qebûl dikin lê heyf û mixabin lê ev çend welatê mislimana hene. Yek jê Îranê ku dibe Kurdistana Rojhilat. Yek jê Iraqê Rojavayê yek jê ê me jî ku Bakurê em misliman heyf û mixabin pêl hukmê Quranê dikin û zimanê me em hemwelatiyê wan in jî. Aha, Belê. qebûl nakin, ev ya tiştî ne li gorî îslametiyê ye, ne li gorî îslamiyetê ye, ne li gorî însaniyetê ye jî. Heta merû nebe însan, merû nabe misilman. Hê ew kesê ku zimankî, zimanê hevalê xwe, ê cîranê xwe, ê gundiyê xwe, ê hemwelatiyê xwe ku qebûl neke, ew nabe însan heta bibe misilman. Di vê deqê de ez ê hedîskî bixwînim û dawiyê lê tênim. Pêxemberê Xweda wa gotiye. Hedîsa Riyadussalihîn ayeta 238 a rawiyê wî Enes binî Malik e. Pêxemberê Xweda wa gotiye, La yu'minu ehadukum hetta yuhibbe li axihi ma yuhibbu li nefsî. Yek ji we ew tiştê ku ji xwe re dixwaze heta ji birayê xwe yê misliman re jî nexwaze ew ne misliman e. Mislimanetî wek hinkî zan dikin bi limêj û rojiyê bi tenê nabe. Mislimantiya heqîqî hiqûqul însan e. Belkî Xwedê ji heqê xwe derbas dibe. Lê belê ji Xwedê ji heqê ji heqê ebdê xwe derbas nabe, nebûyo jî nabe. Belê. Seyda ev ev welatên ku zimanê me qedexe kirine meselen serdestê me ne, em bindest in. Desthilat in ew kes. Pişta xwe dane wê desthilatê û maf û hiqûqê Kurdan bi taybetî di mesela ziman de binpê dikin. Ev ne guneh e gelo? Ez ê wî ji te re bêjim. Xwedayê Teala di sûretê Nîsa ayeta 59 de wa gotiye, Esteizu bîllah, binê ez tev tiştê xwe, mesajê xwe bi Quranê dibêjim. Belê. Çi malê Kurda be, çi ê hingî Kurd jî xwe înkar dikin. Hengî Kurd, hengî Kurtulxur hene, Tirkçî hene ew jî xwe înkar dikin. Bel vê ayetê guhdarî bikin. Xwedê wa gotiye, Su ev nî ev Xwedayê Teala ku vê Qur'ana pîroz 6236 ayet nazil kiriye, yek hebik ji bo miriya tune ye. Tev ji bo mafê mirova ye. Tev ji bo zindiya ye. Xwe Teala sûretê Nîsa vê ayeta 59 de wa dibêje, Fe în tenaza'tum fî şey'in feruddûhû îlellâhi we'r-resûl în kuntum tu'minûne billâhi vel âxire. Eger gerçek, heqîqî baweriya we bi Xwedê û bi axretê, bi heşrê, bi mêzîna xêr û guna, bi cinet û cehenemê hebe, eger di we tiştî de minaqişe kir, we got viya heqê me ye û bêheqê me ye, hûn ê bispêrin Quranê. Bila em bispêrin Quranê. Li gorî Quranê desthilatdariya wan a Ne a Quranê ye. Em Quranê dixwazin. Em bi Quranê misilman in. Îndî îslamiyeta Quranê ne bi nimêj û rojiyê bi tenê yê, bi hemî tiştî yê. Lê belê ayetek piştî wê heye. 65 Di vir de Xwedayê Teala sond dixwe. Hella hella wê halê me çawa be. Xwedê wa gotiye, Fela we Rabbike, Ey Muhammed, ez bi qesem dikim bi Rebbê te. La yu'minune, îmana wa tune ye, hetta yuhekkimûke fîma şecere beynehum, thumme la yecidû fî enfusihim haracan mimma qedeyte we yusellimû teslîma. Sedeqallahul azîm. Gotî ew daw û dozê navbîna xwe. Hetanî ku ew misilman nespêrin te, nespêrin Quranê, li gorî hukm û fermanê Quranê, wan daw û dozê xwe pêk nênên, Ew bi şeve bi şev rêja şevêlmêja bikin, ew bi rojê rojî bigirin, îmana wa tune ye. Belê, belê. Yanî ev bi nav misilman in. Belê. Berî vêga jî min got Ewropa welatê xelkê Îsewî ne, Mûsewî ne, belkî mişrik bin, ne misilman in, zimanê me qedexe nakin, ê me ê ê me qedexe dikin. Belê. Û kurdê me jî hinik hene lawê miyan e, lawê la ya ya tu însan î, însan bi mafê xwe însan e. Însan jî ku mafê wî tune be, ew ew ne însan e. Lawê belgesel a. Ez bêjim gur li li rûwî heqaret dike, piling li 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 gur heqaret dike, şêr li wî heqaret dike. Vêga di navbeyna însanan de jî wisa çêbûye. Qeweta kê bigê ji kê. Herê îslamiyetê bi kar tênin, îslamiyetê ji bo berjewendiyê xwe bi kar tênin. Belê. Seyda herî dawî. Ez ê ji te re hedîsê da jî bixwînim. Belê Seyda eger dawiyê de em hinekî behsa berpirsiyariya Kurdan, malbatên Kurd divê çi bikin ji bo zarokê wa vî zimanî ji bîr nekin? Ha ji wiyanê. Belê belê belê. Ê wele dibêje min jî şîrî çêkirî helbestik. Hemû zimanên ayetên Xweda. Yek van ayetan zimanê Kurda. Sûretê Rom ayeta 22 da. Ew Kurd bêwijdan e ku dev ji zimanê xwe berda. Ha ew Kurdê ku dev zimanê xwe berde ew jî temam mesajê min Quranê ye. Sûretê Enfal ayeta 27. Belê. Ya eyyuhellezîne amenû. Ey gelî bawermenda! La texûnullaha weresûle we texûnû emanatîkum entum te'lemûn. Hûn bi Xwedê, bi pêxember û bi emanetê ku Xwedê dayî we, pê re xiyanetê nekin. Ew kesê ku dev zimanê xwe berde, bi navbeynkariya we xwişka min î hêja, çêr şêr e, çi jin e, çi mêr e, yek ji wan a tî ye û ew kesê ku vêga min di xeberdanê, Ew Kurdê ku dev zimanê xwe berde, hem Xwedê re xiyanetê dike. Çimkî vî zimanî me xwe nedayî. Ne Kurda xwe çêkiriye, ne Tirka xwe çêkiriye, ne Farisa xwe çêkiriye, ne Îngilîsa xwe çêkiriye. Xwedê me çêkiriye. Xwe Teala bi çêkirina me re jî ziman navê me Kurd, zimanê me Kurdî, welatê me Kurdistan e. Aha ew Kurdê ku zimanê xwe yî dernekeve hem bi Xwedê, Hem pêxember re hem jî bi zimanê bi emanetê Xwedê re hem jî ew daî û bavka wî ku bi kurdî xeber didin bi wa re ev yê hediyayê dê û bavê me yê. Bi wa re xiyanetê dikin. Hem jî xwe wenda dikin. Wê sibê wê sibê kurê wî ya wî neviyê wî wê bêje em em ne kurd in. Wê xwe înkar bikin. Ev ev kê me çêkiriyê? Evane reng û riyê Xwedê ne. Xwe Teala gotiye, Fenzu îlâ asâi rehmetillâhi. Gotiye li eserê Xwedê birênin. Ev zimanê me yê kurdî ne ku tiştî hindik e, ne zimanê me bi tenê ye. Heman demê ayetê Xwedê ye, heman demê eserê Xwedê ye. Ew kurdê ku kurdatiya xwe wenda dike li dê û bavê xwe, li sulala xwe, li eşîra xwe, li dayika xwe ha hem zulm û heqaretê dike, hem jî Emanetê Xwedê, eserê Xwedê, ayetê Xwedê binpê dike. Hem jî ke gelo şîrê dayika Tirk û Faris û Ereba şîrîn e, lo ê dayika Kurda tal e ku însanê Kurd bi zimanê dayika xwe xeber nado û zimanê wê ji bîra dike. Gelekî spas Seyda Mela Zekî Korkmaz mamosteyê olî ji Enqerê mêvanê me bû. Zor spas.